Nav Mehdîn Hemo. Ez ez jî koçberekî ji mentiqa Efrînê me. Aniha li Şehba dibînim. Yani yek ji van nexweşê milet di alemiyên vê ketî di dinyayê de belav bûyî korona. Ez jî yek wekî dibê ji wan însanê dige ev vê ketimî. Ev vê ketina vê ketimê yanî eradeyê wê li min bêlê kirin. Me'dê min nediçû xwarinê, dikuxiya. Ê pir bîna tiştan nedihat min. Min rabû telefonê ewê kir va ê li ser va karî disekinin. Ji min re erebe şandin. Erebe yanî xîlan wek dibê rib saetkê dirêj nekir erebe hat ez anîm hatim. Piştî ez anîm hatim min îcraata tibî ji min re rabûn wekî dibê meseh ji min re piştî ew va tehlîlik çêkirin. Piştî tehlîlê va ew ke tehlîlik din heye PCR vêr dibe. Rabû PCR ji min re çêkirin. Hetanî zemanekî emam yanî 5-6 saet emam rabû ji min re netîce hat got bi Xwedê tu vê ketiyê. Emam wek 15 roja di xestê de mam. Ê baş bû yanî diyalî wekî dibê xwedî derketina li mile li însanê nexweş meselen şêwa bi şêwazekî herî pir baş nêzîk nexweşa dibû ne ji min tenê re yanî ji hemû nexweş re. Roj hebû nexweşxane dibû 40 însan diketê. Piştî panzdeh ro rabû çend roj dîsa man meshek din çêkirin baş bû selbî derket. Niha dîsa ez dibêm li dawiyê de berî dawiyê ez dibêm yanî bila hemû însanên me baş zanibin yanî nexweşîkî bi xeter e va nexweşiya. Yanî mucerred wek dibê yanî hema pê hesiyan ev nexweşî yanî weke eradê wê me ji wan xeber danî. Yanî tavilê xwe pêk nin ciya tenduristiyê, em bên çi nexweşxana Evrîn be, çi ciyê Hêva Sor be, merkeze Hêva Sor be xwe pêk nê. Ji bo wekî dibê ev nexweş belav nebe, zêde tehlûke di nav va miletî de çê nebe. Em kanin bi xwe biparêzin, erê dîsa em dibên em xwe biparêzin gor derfet û îmkanê bi dest me de.